Nîşanin rêwîbûnê. Fermiskin te bûn giranî di min de. Dema ewrên çileyê ji giriyê radiwestin. Ey dûmahîka bîrê kirinê, kutrakuviya seqemê, ez e bi bêjerê te ta dawiyê bêm dagirtin. Mîna qerenfîla ewrê serî hildim, paş deriya porê te va, ji derveyî te melevaniyê nakim, ji ber li kendavên te da tişt û heta gerestêrkan jî avjeniyê dikin. Ez e rojbenda xwe ji verestinê şiyar bikim. Wekî bazdayekî ji gavek destpêkî ez e kenê qerecirê bi ber kenê xwe yî berfereh û bi umîd bin pê bikim. Ev in tiliyên min li ser sîngê te da êşên ewran seh dikin. Ev in rêzên dilê min awazên azariyê stran dikin. Ev e ebcediya min. Ev e ebcediya min zayîna keça zemîn radigihîne. Ev e ebcediyeta min zayîna keça zimên radigihîne. Ey jina zemînê, di çavên te de ez melevaniyê dikim. Ey bêvil bilindiya derhozê, neviya ezmên, ez ji feleka stirha xemilî bi xelatên stêrkan hêrsdar bûme. Paş xêzên hişyariyê xwe vedikişînim, pêşiya berbangê da an êvarê da bi destmala xwe amejedan dikim bi livandina xwînçûyîna xwe ji vanên giyanê an nîşanên rêwîbûnê dinivîsim.